Prensîpê çarê ji nama Polusê êkê bo Tîmotawus nivêj kirin ji pê xemetî serkirda, da ku bijîn ê di jîngeheka aştî û mizgîniya Încîlê gehînin. Polus di vê qonaxê de babetê diguhorît û navê wê dikete giringiya nivêjkirinê. Ev ca berî hemî tiştan ez hêvî dikem û ku daxwazê û nivêjê û mehderê û supasîkirinê ji pêxemetî hemî bo paşayan û hemî desthelatdaran û mirovan bihêne kirin jî da em jiyanaka tena û aram bi hemî xwedêtirsiyê û rêz bi rê ve bibeyn. Bas mebest ji nivêjê ev e çend e ya baş e û cihê dilxweşiyê ye li nik qurtalkerê me Xwedê. Ew ê divêt hemî mirovan qurtal bibin û bigehne zanîna rastiyê. Polis çi ji Tîmoteosî dixwazît li Efesis bo xelkî biket? Ewên li navbera Împeratoriya Romanî dijiyan, civak zor yê dijminkar bû. Pawlos neçar bû Efesus bi cih bîlît, çinku dibi jiyana xwe ji dest bidet, ji ber ku Xwedawendê Artemîs dijatiya wî dikir û li Efesus rawestiyabû. Ewan peykerên zîvî bo Artemîsî hebûn. Polis hereşe li ser karê wan dikir. Demê hewl dayîn wan razî biket ku ew ê ji destê bêne çêkirin ne Xweda ne. Peykersaz bûne dijî wî û diviyan ber baran bikin û bikujin. Bajêr tund û tîjiyê de dijiya. Petrûs kete gel Tîmoteosî midvêt tu nivêja bo xirabtirîn kes bikey ew jî Nîron bû. Demê Polus li Roma yê zindankirî bûy împerator Nîron Polus ji zindanê azad kir. Babetê azadkirina wî ji zindanê heleyeka Nîronî bû û piştî hingê zanî ku Polus yê azad bûy zivrande zindanê û sizayê sêdarekirinê li ser sepand. Polus hate şehîdkirin lê digot nivêja bo Nîronî biken. Polus dibêjêt beramber Hîrodisî rawestiyan û min şehdeyî beramber da Hîrodisî bersiv neda çimku yê şer xwaz bû. Basê hindek kesan dikeyn bê wijdan û dilovanî nebûn weko Fistos û Fîlîkis wan vekolîn digel polîsê dikirin da ku bertîla jê wergirin. Demê polîsî bertîl nedayîn ê xistine li jêr deste seriyê li mal. Polîs dibêjte Tîmotewsî, Nivêja bo hemî mirovan bike ewên desthelatê de. Bo paşayan û hemî desthelatdaran jî. Da em jiyaneka tena û aram bi hemî Xwedê tirsiyê û rêz bi rê ve bibeyn. Eger ewê demê li jîngeheka sexlem û aram bijîn, dê şiyan hebin mizgîniyê belav bikeyn, demê azadî hebît. Kenîse wera rê diket. Kenîsê berdewamî bi geşekirinê li jêr desthelatê komînîstê, demê em bi azadî bijîn, Me pitir derfet heye bo mizgîniyê. Demê em yê aram çi dest bideyn, li wî demî em hest bi qederê wê dizanîn. Xwezî em van karan bi rijdî werbigrîn û bi derfet bizanîn bo ragihandina rastiyê ewa di peyva Xwedê de hey. Xwezîkên aştîxwazan, çimku dibêjne wan kurên Xwedê. Xwezîkên wan yê ji ber razdariyê tepeser dibin, çinku paşatiya esmanan ya xwezîkên hewe demê ji ber min hewe û wan fihêt diken û tepeser diken û ji derew ve hemî corên peyvên xirab dijî hewe dilxweşî û dilşad bin. Ji ber ku dibêjin xelatê hewe li esmanan yê mezin e, çinku wan berê hewe pêxember jî hosa tepeser dikirin. Heweya bihîstî. Ku ya gotî hez nêzîkê xwe bike û kerbên xwe ji dijminê xwe veke, kênê ji dijminên wan yan eşkera kîne dijminên wan ewên yên di împeratoriyeta Romanî de dijîn. Lê ez dibêjime hewe, hez ji dijminêd xwe biken, nivêja biken bo ewên hewe dadbine Kurên bavê xwe tepeser diken. Ew ê li esmanî, ew ê roja xwe li ser baş û xiraban ithelîtin û baranê li ser. Bê guneh û gunahbaran dibarînîtin. Eve naguncît digel fêrbûna Polisî. Nivêja bikin ji bo xelkî ji ber paşayan û hemî ewê desthilatê de heta ku ser xuratiya Nîronî û kesanê dî. Nivêşkirin zor giring e. Ayeteke di Pertûka Pîroz de di Peymana Kevin de dibêjît, Eger miletê min xweşkandin, ewên navê min li ser hatiye danan û ji rêkên xwe yên xirab zivirîn, ez ji esmanan guh li wan dibim û li gunehên wan dibûrim. Ev nivêje hate dan bo bawerdarên Peymana Kevin, demê ji avakirina heykelî dîmahîk hatîn û ev lêdwane layê Xwedê hate dan bo bi şêweyekê şexsî bo Paşa Silêmanî hate dan. Eve dibîte egerê pisyareka serincrakêş û guftûgokirinê. Sereray wan pêzanînê di Xwedê dayne Silêmanî Bêguman giringiya nivêjê bû. Welatiyan bo miletekê giringiya xwe heye. Boçî rênimayên Tîmoteosî zor standertir bûn bo mesîhiyên evro. Bila bizivirîne evê birgê ji peymana kevin. Xwedê gotiye Silêman Paşay, Eger miletê min xwe nizm kir, ew ê bi navê min tête gazê kirin û dua bikin û riyê min bixwazin û li rêkên xwe yên xirab bizivirin, ez ji esmanan guh li wan dibim û dê li gunehêt wan xweş bim û erdê wan baş kem. Mezintirîn guneha miletê kevin çi bû? Petperêsî û guneh û şerxwazî. Xwedê gotiye wan, Eger hîn ji rêkên xwe yên xirab zivirîn, dê li gunehêt hewe borim û erdê hewe pîroz kem. Eger em dil konşêsteke vekolînê dê bînîn êkser dibêjît, Dê hêlim baran erdê hewe av bidet û berê bûmê hewe şîn bibit. Nahêlim kulî berhemê hewe ji nav bibet. Xala min divê dibgehmê Soza nivêşkirinê zor giring e, lê soza Xwedê ji gelê kevin re hatiye dan li ser erdî ye. Fêrkirina Polisî li ser çi bû? Dupat diket li ser karên here û her xweşiya aştiyê û aramiyê ku em bişên pişikdariya mizgîna Încîla Îsayê Mesîh di vê jîngehê de. Ew nivêja ke Polisê hinartî bo Tîmotewsî nivêsî dibîte nivêjeka stander. Ew wekû evro û bawerdar têne arestekirin, çimkî ev duaye bo hemî keltorê cîhanê diguncît. Bila em prensîpê bîne bîra xwe ewê pêtivî pê bijîn. Prensîpê çarêş nama Polisê êkê bo Tîmotewsî Nivêşkirin ji pêxemetî serkir da, da ku bijîn di jîngeheka aştî û mizgîniya Încîlê bigehînîn.